Me gotî vê êvarê biryareka geleka giring di kombûna Encûmenê Wezîrên Iraqê li ser dahatên nenaftiyên Herêma Kurdistanê tê dan. Hîn dizanin mesela terazûya pêdaçûnê ye û lîste ye û pêda here girêdayî 120 milyar dînarên Herêma Kurdistanê ye ku pinêrî dibû Bexdayê beramber wê Bexda mûçeyê mûçexurên Herêma Kurdistanê pinêrî. Belam hewa dît Elî Zeydî hate ser desthilatê gotî em Dahat bihêt nehêt bo me pinêrin nehinêrin em pabendîn bi hinartina mûçeyê mûçexurên Herêma Kurdistanê digel dabeşkirina mûçeyê mûçexurên Iraqê dê Herêma Kurdistanê jî hinêrîn. Qirar çi ye? Ev şeve çi biryar dihête dan? Aya ev 120 milyare dihête kêmkirin yan ne? Sîpan Şêrwanî mêvanê min e endamê Lijneya Naft û Gazê li Parlemanê Iraqê. Kak Sîpan li stûdiyê mêvanê min e. Tu gelek bi xêr hatiye Kurdistanê. Kak Sîpan tu endamê Lijneya Naft û Gazê yî belam te zanyarî li ser hemû babetan hene. Ew jî hez dikem bizanim ev şeve Encûmenê Wezîrên Iraqê dê çi biryarekê li ser 120 milyarên Herêma Kurdistanê det? Aya dê ev pare hête kêmkirin? Zexta li ser Herêma Kurdistanê dê hête kêmkirin? Belê bi navê Xwedê mezin û dilovan silav û rêz bo hûngo û bo bînerêt ezîz. Serçav. Evro Encûmenê Wezîrana Îttihadî dê danîşît. Hêşta diyar niye ka da xwe dê eslen li ser vê vê babetê axivît yan ne, yanî ji di qerarê det yan ne, yanî ji di qerara wê çi bît eger hatu qerar da. Çunkî me wekî Herêma Kurdistanê bi şikleke resmî dawaya li hikûmeta Îttihadî kirdey ku babetê radestkirina dahatê dina neftî yasa îdare malî bihête berçavkirdin, yanî pêncel sedeyê li dahatê naneftiyê Îttihadiyê Herêma Kurdistanê bixîne ser hisaba xezîna Îttihadî ew pêncel sedê li mangekê bo mangekê dête gorîne. Çunke dahat mutexeyirekê li mutexeyir e sabit niye. Li ber vê çendê yekem roj ew qerara ku day 120 milyar dînar radestî hikûmeta Îttihadî bikirên, me ew biryar pêya xelet bû. Li ber du hokara, du xeletî tê de hebûn. Xeletiya yekê ew bû 120 milyar bi rastî zor bû. Yanî ew kesê ku çûye Bexda serok hizbek bû, elesas destpêşxerî kiribû çareserkirina mûçet herêmê bes xirabtir kird. Tu hesaba xwe bike berê me teqrîben nîviya dahatên nanewtiya herêmê tehwîlî Bexda da pênce milyar dînar mangane bû. 48 bo pênce 51 milyar mangane bû. Ew hestan li pênce milyara ve kirde 120 milyar dînar. Yanî 70 milyar ser herêmê zêdetir ferz kirdin. Tu zanî li mangekê de li salekê de 840 milyar dînar zêdetir ê xiste ser Herêma Kurdistanê. 840 milyar kafî ye bo îdaredan û bo tewawê meşrû'et xedemiyet Herêma Kurdistanê. Ev e yek li we xeletiyet we qerarê bûn ya 120 milyar e. Qerara duwêş ew bû sabit bû. Reqemeka sabit bo îradatê nahête diyarîkirdin, mutexeyir e. Belam bi yasanî ne kak Sîpan ev ev 120 milyar. Ne ne bê me te du xeletiyê te du xeletiyê tê de heye. Yek mesele 120 milyar bê hed zor bû, du sabit bû. Eger tu biçiye se yasay me qanûna îdare maliye hey. Sereray heme ew têbîniyet. Ku li mer se qanûna îdare maliyê de hey, bes hêşta ferqeka zor a li beyna 120 milyar û qanûna îdare maliyê hey. Çunkî qanûna îdare maliyê reqe madda 23 dibêtê pêncel sedê li îradatê dewairêt îttihadî. Ew jî heme parekê navxwe Herêma Kurdistanê Baş e kak Sîpan mesela sîstemê esî ku da ku nêzîk in Bexda û Hewlêr bigihine rêkeftinê ev e jî dê tesîrê ket ser kêmkirina dahatê navxwe tu hez key nekey. Ê baş e hîn çaverê dikin ku ew qirara Encûmenê Wezîrên Iraqê didetin li ser 120 milyara qazanca Herêma Kurdistanê bît. Yanî ev bira pare dihête kêmkirin. Eger bihête kêmkirin hîn texmîn dikin çend bît. Tu zanî eger edalet hebît wijdan ve biryar bête danê Mûçexorêt Kurdî ji wekî mûçexorêt xwe bizanin, tekîd ve dê ew qerarê te danê 120 milyar kêm bête kirinê. Tewequ dê ew bîtin ku ew îradatê daxiliyet Herêma Kurdistanê hey, dahatê navxwe ya Herêma Kurdistanê li layen Dîwanê Çavdêriya Herêma Kurdistanê û Iraqê tête pesendkirinê. Yanî gava ku wan wajû li ser kir, tedqîq kir, yanî belê ev reqeme dirist in, gendelî û yarîpêkirdin tê de niye. Kewate Ew reqema ku her du dîwanêt Reqaba Malî ya Herêma Kurdistanê û ya Îttihadî pesend dikin çend e îradata daxilî ya Herêma Kurdistanê li pêncel sedê wê de radestî Bexda kein çi zêdetir li 120 milyar e çi pêncel sedê wê baş e bo vê heta wê roja muwazina bêt pesend kein. Çunkî me. Evet me zor têbîniyê li ser vi qeraratan heye. Te te rastî divêtin hîç yek li vê şiklê mûçedanê, temwîlkirina îradatê, nebûna meqasê hîç yeke li vane yasayî niye û destûrîş niye. Destûr tiştekê dî dibêt. Em hêvîdar în vi muwazina bê de bigerîn ev ser destûrê. Hîn yê li mezintirîn dezgayê şer'iyê ya sadananê li Iraqê Kutleyê Kurdistanî hîn bû çî kar li ser tiştekî nake ku ne şer'î ye ne destûrî ye li gel Herêma Kurdistanê. Me karê li ser kirdê. Me ewa roja êkê ji de têbîniyê li ser wê hebûy bo melûmata hingo. Me li manga şeşa sala 2023 muwazina Îttihadiya Iraqê ya sê salî pesend kir xîlalê sê şeva de. Baş e. Hêşta koy muwazine pesend nekiribû madê di Herêma Kurdistanê ku tê perandin, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî beyanek derkird û ew muwazine refiz kirdewe. Cenabê Serok Mesûd Barzanî jî bi heman şêwe. Yanî ew têbîniyêt ku me tazehey hingî ji me hebûn. Belê muşkîla me çi daye? Ew Iraqa nû ya li ser esasê şeraket, tewafuq, tewazinê çêbûy beyna pêkhatêt reîsiyêt Iraqê de. Belê zorbey qanûniyêt bê tewafuq û şeraket beyna pêkhata tête pesendkirinê. Eger çîne ser mentiqa zorîne û kêmîney em kêmîney ne. Çi ca zorîne nabîn parlemana Iraqê de heta bergiriyê li mafê xwe bikeyn pi 60 kursiyêt Kurda miqabil pi 270 parlemantarêt Ereb. Behrendê îlla tewafuq bête kirinê li dervey parlemanê û parlemantar iltizamê bi wê tewafuqa dervey parlemanê Kak bikin. Sîpan, xelkê sade nû ke me temaşe diketin, Kurdistanî ne, çaverêyî mûçeyê xwe ne, mûçexwirêt Herêma Kurdistanê ne heqê wa ye. Hîç ji van qanûn û yasayan nizanin. Mumkin e têj negen heqê xwe ye. Aya hinartina mûçeyê mûçexwirên Herêma Kurdistanê kêşe li pêşî heye? Aya ewa Teyf Samî dikir û Sûdanî dikir, Elî Zeydî dê ket, ev kabrayê henê dê ket? Yan jî dê mûçeyê mûçexwirên Herêma Kurdistanê bête hinart? Hîç kêşeyeka metirsîdar û ciddî li berdem hinardekirina mûçeyê Herêma Kurdistanê niye. Eger berbestêt kiçkeş hebin, babetê 120 milyar, 120 bî yan 100 bî yan 50 bî yan 60 bî eveş qabîlê helkirdinê ne. Baş. Ya li xwe re muhîmtir li Iraqê de ew e deselatdarêt Iraqê niyet hebin ku erkê xwe cêbicê ken. Heta vê gavê niyeta hey ku erkê xwe beramber mûçexorêt Herêma Kurdistanê cêbicê ken. Û hatina Zeydî Pêşhateka nû bû bo hukimraniyê li Iraqê de. Ew merhelêt wê havêtey li xîlalê heftiyêt rabirdû de Zeydî Selman ku ciyawaz e li hemû serokwezîranê Em dihêne ser wê ciyawaziyê kak Sîpan. Ba ew mewzûê taze tewaw bikeyn. Mesela Teyf Samî û mesela Falih Sarî. Teyf Samî afretek bû tenha wezareta darayî biçûk kiribû vet rênmayî û mişkîle bo mûçexorê di herêmê çêkirdin. Min renge zêdetir li sed car ev qise kiribî li vê kanalê û hemû kanalê dî jî. Wezareteka mezin bi kiçkatî birêve dibird. Zor mişkîlêt bêmena bû Kurdistanê çêdikirdin. Falih Sarî ciyawaziya heye dige Çi ciyawazî heye digel Teyf Samî? Ciyawaziya wê ew e ku teqrîben du heftî pêş me serdana Falih Sarî kir. Me hindek munaqişe li ser vê babetaneş kir, heta babetê 120 milyarêş. Babetê muwazina giştiya Iraqê me êk du babet behs kir ka new'iyeta muwazina dahatûya Iraqê ya ku bî. Çunkî Iraq muwazina Iraqê. Ciyawaziya wê çi ye kak Sîpan ev ê bêje me. Ciyawaziya wê ew e muwazinet Iraqê me li sala 2004 û 5 bigire heta taze muwazineka peyrew kirde dibêne muwazinet binûd. Kevintirîn new'ê muwazinê ye, zora klasîk e. Teqrîben li zorbeyê welatê dinyayê modelê vê new'e darêştin û amadekirdin û cêbicêkirin û reqaba muwazinê nemaye. Falih Sarî behsê muwazina bernamec kir û min jî digel wê behsê muwazina sifrî kir. Ku eger dem cê ben vi duwane hebî. Û heta min ew îşare bi wê çendê kir bo Falih Sarî min got ev e bîrkirineweka stratîcî ye bo wezareteka stratîcî. Belê li wextê pêş de bi şiklê nebû. Hêvîdarên stratîcî bîr biketeve, xwe biçûk nekete ev tiştê kiçke de. Bar bike. Wezîrekê lêhatû li wezareteka mezin a wekî darayiya Iraqê dêşêt mezintirîn xizmetê bo xelkê Iraqê û bo mustaqbala Iraqê bike. Pêştir li ser mesela en naxwazim biçime ka Falih Sarî çawa berê xwe dikete Herêma Kurdistanê aya hîç niyeteka saf heye ku erkê xwe cêbecê biket bi yasayî destûrî ev ê meseleka diye. Belam Li cihê cenabê te kesek daniştibû gava ku dema sîndxwarina kabîneya Elî Zeydî got, Falih Sarî gava parlamenter bû çend xolekan gelek li dijî Herêma Kurdistanê bû. Zanî mesela dijî Herêmê Kurdistan bûne kî dijî Herêmê Kurdistanê niye? Te rastî divêt kî li dijî Herêmê Kurdistanê niye? Li ber çi heme ca her her hicûmkirdin yan dijatîkirina Herêma Kurdistanê hemîşe amrazek bûye bo veşardina gendeliyet xwe, feşela xwe, hîç pêşkeşnekirina xwe. Be hindê eger Falih Salî di mewqifekî la pêşkeftî da bî û serkeftî da bî, di mewqifê wê yê baş bî, beramber miletê Iraqê xizmetguzariyeka baş pêşkeş kiribî, hîç pêwîst nake bêt hêrişî ser Herêma Kurdistanê biket. Belê ku hîç pêşkeş nekiribî wekî Tayf Samî, yek xizmetguzarî nebû çar salê çûyî bibên Tayf Samî vi tişte bo xelkê Iraqê kir. Çi niye bibête xelkê xwe bes bûte muşkîle çêkirdin bo Herêma Kurdistanê û heme şikestêt xwe bi kol Herêma Kurdistanê da înanê bûye. Falih Sarî kesek bûye li parlemanê xibreka zor e hey pêş meş ewê li parlemanê da bûy. Kesek bûye adetekê hey hemîşe dige ziddê îsrafê bûye, ziddê zêderoyiya bûye di xerciyatê de. Mesela zêde zêde xerckirinê û zêderoyî di xerckirinê de hîç ilmekê iqtisadî de bi xalekî îcabî nabînin. Belê li ziddê ya destûr û yasa û herêma Kurdistanê bûne ve Hêvîdar im bi vê şiklê bîr neketeve ne Falih Sarî û ne hîç kesekî dî çunke hîç amanc nabî ku Teyf Samî wezaret bi cê hêla hîç dige xwe nebirt bi serekê şor ve wezaret bi cê hêla hêvîdar în kes wê rekê ve neçît. Baş e. Mûçeyê manga şeş kengî dihêt? Barkê vê pirsyarê li Zeydîş bikey nizanî. Zanî kî dizanît? Kes nizanî. Iraq welatekî muesesatî niye. Welatekî muesesatî niye, welatekî multezim bi destûr û qanûnîş niye, bi hindê her kesekê tewequê biket bo her qerareka sibeyî ez bim şoleka xeletê diket. Eger welat sîstematîk bît her biçûkekî ji dêşê tewequh ket. Eger destûr serwer bît, yasa serwer bî, îltizam bi destûr û qanûnê hebî, her kesek dê şêt bizanî kengî mûçe dêt, kengî dê çi rû det li dahatû de li pirsêt rêvebirina hikûmetê. Belê ku yasa serwer nebît nexêr. Em careka dî ji deyî nefse wê nuqtê. Ev pirsyarê min nevêtin ne bi îcabî ne bi silbî ciwab deme ve li ser hindika aya sibey mûçe dê yan du sibey dêt. Belê bi şikilekê am dê bêm xetereka cidî li ser mûçey niye. Heta vê gavê heme tiştekê baş e li Bexda. Mesela 120 milyarê hey, ew mesele ji mironeya hey. Me pirsyar li Falih Sarî kir. Falih Sarî gote ez pabend im bi qerara Encûmen Wezîran. Biryarê biden çend tîn nexare ez dê li ser hindê mûçeyê nêrim û hîvîdarî şîn Ku Encûmen Wezîranîş waqi'ê dahatê di naneftê herêmê li pêş çav bigirît û bînî Baş em dê çaverê kêm bizanîn ev şeve dê çi çêbîtin. Kak Sîpan mesela ew proseya Elî Zeydî dest pê kirî aşkerakirina gendalkaran û hindek avêtine zîndanê û li dîf hindekê dîne. Ev e du sê roje cadeya Iraqê ya sar bû temam heqîqetekî ya hey. Yanî xelk dibêjin boçî tu serê marî nagirî tu li dîf van. Belê. Tu dizanî ez çi dibêjim. Ê baş e eva Elî Zeydî diket navê wê çi ye û mexseda wê çi ye? Zor pirsyarê tey li ser wê şola ku Zeydî kirdê ewa ku dibênê Sewletil Fecr. Aya pirsyar e aya eve ne mezintirîn gendal nexêr min pêş da şê got eve masiyê zor kiçike ne hût nîne hîtanê kesê dî ne. Wekîl wezîrek sahibê sedan milyon dolar gendelî bî. Parlamentarek, parlamentarek ku sahibê ev hemû milyardane û kîloyê zêrane bîtin îla hûtet mezin sahibê çendê bin. Belê ev e pirsyara me şew em îşê digel vê hindê de. Belê ba wê hindêş li bîr nekeyn. Li 20 salê rabirduwa Iraqê hîç serokwezîranekê û hîç berpirsekê cureta hindê nebûye destê xwe bo vi masiyê kiçkeş dirêj ket. Ku vê pêngavê bi ciddî bavêt. Be hindê ez ciddî ve destxweşiyê li Zeydî dikem. Pêngaveka pîroz a havê Çend pare hatine vegerandin heta nûke? Rengê heta milyar trilyon dînara hat bin. Trilyon. Trilyon dînar. Hîç niye beramber ew gendeliya li Iraqê hate kirî. Hesab dîraseka ku min kirde û bi hindek melumatê dikol hindek ciyê dî min wergirtey. Renge eve yek li hezarê bît yan nîş 0.0006 bît. Kewate dikete nêzîkî nîv li hezarê nek yek li hezarê nîv li hezarê. Kewate îşta hîç nehatiye kirin. Du pirsyarê diye Belê. Ev proseya aşkerakirina gendalkaran, havêtina zîndana gendalkaran diya berdewam bît yan xelas? Ev pirsyarek. Pirsyarek. Belê. Wê bersiv de paş. Belê. Hesab peyama Zeydiya we ku ev roj ragihandî dê berdewam bît. Destpêkeka zor a baş e. Ez zor raşkawane dibêm. Destpêkeka baş e yekem car bû ve pêngava havêtê eger Zeydî ji berdewam nebît tekîd be serokwezîranê dahatûyê piştî Zeydî dê dê pîçek vê baznê firewantir ke. Pêşhateka nû e bo Iraqê hêvîdarîn berdewam bî li çarçoweyê yasayê de tundtirîn sizaya hemû gendelkara bide. Li merhelê dahatû de dê rûbirûyî muşkîlê bîte ve eger vê berdewam bî çunkî hemû ew ew kesêt ku girtî û masiyêt biçûk in Mîlîşya nîne, hêzêt çekdarêt xaric el qanûn geda nîne, sib ehzabêt siyasiyêt quwet li pişta wan nîne, tekîd be sibey û duwe renge dewletîş li pişta vi çend kesane nebît, bes gendelêt hey li Iraqê ewêt mezin, hêzêt çekdariyêt hey. Aya Zeydî quweta aşkerakirina va gendelêt mezin cara dibêjine hîtêt mezin û van kesêt reqem êk ku em dizanîn Iraq bi ser û binê xwe veya destê wa de ji tof çayê bigire heta tu digehiye wî dermanê hêlkêt malê de hemiyê ew tîne. Aya Zeydî quweta va heye? Zeydî dewlet e. Temsîla dewletê diket. Dewleta dige Zeydî de. Dewleta dige Zeydî de. Dewlet kî ye? Dewlet bi pênasa fermiya dewletê pêk têt li komele unsurekin a li yek mîlet e, serzemînek e, sinûrekê cografya ye, muesesatê hikûmî ne. Yanî teşrîî û tenfîzî û riqabî ev sê vêk re dibine dewlet. Dewleta dige Zeydî de. Pêwîst e Zeydî lê det wekî Ereb bêne bi desteke asnî lê detin. Baş. Em îşê digel da bi quwet ve li parlemanê belê bi şertekî îlat îtaret yasayî da bêne kirin heme hengawê di ku tavên. Zanîn dê di merhelê dahatû da rûberûyî metirsiya bîte ve rûberûyî hereşe û berbesta ji dê bîte ve belê ev e ji ciyê destxweşî eger he hinde ji bî he destxweş. Temam. Spasiya te dikem. Kak Sîpan Şêrwanî endamê Lijneya Neft û Gazê li Parlemanê Iraqê zor bi xêr bê ser çava. Spas. Ser çavê te min.